Belê temaşevanên Xwebûnê wek hûn zanin derbarê geşedanên dawî de em car caran bi mêvanên cuda diaxivin. Her mêvanek û mijarek îro jî mêvana me birêz Parlamentera HDP'ê birêz Feleknaz Uca ye. Birêz Feleknaz em ê îro li ser hem rewşa êrîşên DAIŞ'ê yê li Hesekê hem jî Meclisa Parlamenteran an Konseya Ewropayê biaxivin. Hûn jî tevlî civîna wan bûbûn. Di civînê de çi hat niqaşkirin û dîsa pirsê we hebûn ku çekên NATO'yê hatin bikaranîn hatin bikaranîn bersîva wan çi bû û bi giştî helwesta wan hemberî DAIŞ'ê çi ye? Em dixwazin li we guhdar bikin. Belê di serî de silav û rêz. Bi rastî jî mijareke gelekî girîng e. Ji ber ku em dizanin ji sala 2014 ve piştî êrîşê çetên DAIŞ'ê li ser Şengalê, piştre li Kobanê û li tevaya Bakur Rojavayê Sûrî ku îro belav bûye û ne tenê li Bakur Rojavayê Sûrî em me dît li Amedê taxandina ji destê DAIŞ'ê, li Îstanbulê, li Anqereyê ne tenê li Kurdistanê ev pirsgirêk e, ev pirsgirêk heman demê li Ewropa jî hate jiyankirin. Kesên alîgirên DAIŞ'ê li Almanya, li Fransa, li Îngilterê, li Belçîka, li gelek deverên cuda teqandin pêk anîn. Yanî xeteriyeke mezin ji bo tevayê mirovahiyê, ji bo her kesî yanî ne tenê ji bo gelê Kurd. Lê di şexsiyeta gelê Kurd de dijminayî dijminatî herî mezin ya mirovahiyê hate pêkxistin û ji vê hovane tiştekî daha zêdetir jî me nedîtiye. Yanî gerek e me rê vê jî bibêje. Ji ber ku me di Şengalê de dît Gorî ku şahîdê di wê demê de bas kirin, li pêşiya çavê zarokan serê bava hate jêkirin. Yanî çima wisa kirin? Ji bo ku bikevin nav gundan, bikevin nav bajara qatliyamekê pêk bînin, wê derdorê vale bikin, her kes derkeve. Heman tişt li Kobanê jî hate kirin. Dema çetên DAIŞ'ê ketin Kobanê, yekser li gundan ev komkujî pêk anîn. Di mala de însan hatin qetilkirin, xelk şer jê kirin. Bi gotinê wisa tirseke mezin di nav civakê de jî pêş ket. Çetên DAIŞ'ê ku hatin. Me dît ku ev yek dubare dibe. Li Ewropa jî heman zîhniyet, zîhniyeta ku îro li Ewropa jî gelek car komkujî pêk hat, Eynî ev tişt bû. Kesê alîgirê wan ê ku di kilîsa de, li derve, li sûka, li îstasyona xelk dane ber kêra, xelk dane kuştin, heman zîhniyet e. Ji ber wê ev xeterî ne tenê wek gelê Kurd, lê pirsgirêkek heye li vê derê ku çepên DAIŞ'ê ji zêdeyî 50 dewletên Ewropa berê xwe dane Kurdistanê. Zêdeyî 50 dewlet ku endamên wan, alîgirên wan di sînorê Tirkiyê de derbas dibin, di balefirxanê Tirkiyê ji xwe re bi kar tînin. Ev bi xwe jî ji hêla ragihandinên cîhanê li Amerîka, Ewropa, Almanya di kanalên dewletê de di bernama de hate tesbîtkirin û li ser wê jî nûçe hatin amadekirin. Pêşwa zaten HSD jî û dema ku operasyon li dijî DAIŞ'ê pêk anîn, dîsa li gor raporên hêzên navdewletî we jî anî ziman, bi belgeyan gelek derketin holê yanî nasnameyên dewletên cûr be cûr yên Tirkiyê li ser wan kesan hatin dîtin. Li gel vê yekê helwesta van hêzan çi ye bi taybetî koalîsyona navneteweyî li hemberî vê yekê çi difikire? Te ji ber wê min ku meriv bixwaze basa vê yekê rewşê bike gerek e meriv ji destpêkê dest pê bike ji bo ku meriv dikaribe temaşevanan bide fêmkirin rewşekê bi çawa tê kirin. Temaşe bike ewqas dijminekî mirovahî hov ewqas êrîş dike. Berxwedana keç û xortên gelê Kurd li Kobanê bi tekoşîna zarokên gelê Kurd bû sedemê ku koalîsyona navnetewî berê xwe bide çetên DAIŞ'ê û koalîsyonek were avakirin û li hemberî DAIŞ'ê şerekê bike. Li Şengalê heman tişt eynî bi vî awayî dibû û îro me careke din dît ku li Hesekê jî eynî ev tişt e. Berxwedana Qesedê, berxwedana Asayîşê li wê derê ku tekoşînek hate kirin, koalîsyona navnetewî mecbûr ma bi balefiran li hemberî DAIŞ'ê êrîş bike. Lê ji xeyna vê zêdetir derbas nabe. Yanî dewletên Ewropa, dewletên cîhanê temaşe bike ku zêdeyî 5000 50 dewletên Ewropa ê cîhanê ku ji Rûsya bigire, ji Amerîka bigire, ji dewletên Ewropa li Almanya kesê dinê ji hundirê Tirkiyê bîle biçe ew wêne li ber çavê meriv in. Temaşe bike divê rewşa dawî li Hesekê kesê bi Tirkî axiftin. Ku em ji Anqarayê hatine. Me ew wêne hemî temaşe kirin, me gudarî kir. Lê dewletên Yekîtiya Ewropa, dewletên endamê Koalîsyona Navnetewî li hemberî çetên DAIŞ'ê bi biryar nînin. Em gerekê vê yekê bibêjin. Dibêjin em wek koalîsyon li hemberî DAIŞ'ê şer dikin. Lê belê ji bilî gotinê li hemberî DAIŞ'ê şer dikin, yekcaran mecbûr dibin balafirên xwe yê şer rakin, êrîş bike, ji bilî wê derbaskirineke cuda nîne. Çima nîne? Ku îro tenê li girtîgeha Hesekê zêdeyî 5000 çetên DAIŞ'ê ku girtî bûn, li kampa Holê temaşe bike, li Rojavayê Kurdistanê tevayî ku zêdeyî 60,000, 70,000 jin, zarok, Endamên DAIŞ'ê ku li wê derê di kampa de bi cî bûne, dewletên Ewropa çi kirin? Tek û tek, mesele beriya niha bi çend roja Îsveç bû, di sê kes derxistin. Dewleta Alman fermî îro parlamenterên Parlamentoa Federal pirsek kirine, gotiye çiqas kesên hemwelatiyê Alman li Rojavayê Kurdistanê di nav DAIŞ'ê de hene, basa 50-60 kesî dike. Ê çima dewleta Almanya vî 50-60 kesî nayne li wê derê nade darizandin li Almanya? Çima ev bar tenê di milê gelê Kurd e, di rêveberiya xweser ya Bakur Rojavayê Sûrê de dihêle? Çima ev pirsgirêk tenê xeteriya ku îro em dibînin li Hesekê ev rewşa ku li ber çav hate jiyankirin, Dubarekirina Kobanê dixwastin pêş bixînin, dubarekirina Şengalê dixwastin pêş bixînin. Lê bi berxwedana Qesetê û berxwedana asayîşê li wê derê ev lêstika wanêka vale derket. Ji ber wê ev xeteriya ku herî zêde îro em dibînin ji bo mirovayî dewletên cîhanê berpirsyartiya xwe pêk naynin, pêşiya wê berpirsyartiyê taybet NATO yek ji dewletên vê yekê ê ku esas berpirsyartî gerekê bigire ji vê mijarê re bêdeng e. Bêdengiya Hem bêdeng e hem jî we jî anî ziman di civînê xwe yê berê de çekên NATO'yê li ser wan hatin dîtin. Yanî ji bêdengiyê wêdetir hevkarî xuya dike. Ev çawa çêdibe nakokî İşte nîne. meriv gerekê koalîsyona navnetewî dewletên endamê NATO'yê ji pêk tê. Tirkiye endamê NATO'ye Tirkiye hêza duyemîn ya di NATO de Tirkiye. Lê Tirkiye koalîsyona navnetewî de tenê ji dewletên NATO'yê de Tirkiye di nav de cî nagire. Çima Tirkiye di nav de cî nagire? Ê ku stratejîk, ê ku bi têkiliyên derve fermî bi Tirkiye bi çetên DAIŞ'ê re di hevkarî de ê ku bi çeteyan ji xeyna DAIŞ'ê pirsgirêka çeteyan jî heye. Yanî îro mesele ne tenê DAIŞ e. Do bi Ya din jî ev jî heye. Niha mesela gelek rojnamegerên Rojava diyar dikin ku li Efrînê, li Serêkaniyê, dîsa li Girê Spî û her wekî din çeteyên bi navê din dibe tenê cilê xwe guhertin. Yanî ew jî DAIŞ in û heman kes in yanî. Li Serêkanî eynî ev bû. Bi navê paşnavî Sadam DAIŞ bû, her kes wî nas dike. Niha li Serêkanî bûye yek ji berpirsyarên polîsa li wê derê nasnama xwe kincê xwe daye guhartin. Yanî zîniyet eynî. Ê ku ew çeteyên bi girêdayî Tirkiyê, meaş dewleta Tirkiyê dide wan, wan diparêze. Ê ku di îşgalkirina Afrînê de bigire, li serê Kanî bigire, ew çetên ku îro hemiya di vê konsepta êrîşa li ser Hesekê de ku bibûne yek, tenê kincê xwe dane guhartin. Ji ber wê yekê gerek e em baş bizanîbin. Koalîsyona Navnetewî Tirkiyê Tenê nebû endam, ama ê ku herî zêde alîkarî bi van çeteya û çûn û hatina DAIŞ'ê de bi tesbîtkirin ku Ewropa jî basa vê yekê dike ku dibîne her kes jê re bêdeng e. Tirkiye kirin bi têkiltiyên bi çeteyan re li lîste girî. Wî kirine lîsta girî, lê belê tu biryar derheqê Tirkiyê de nehate standin. Temaşe bike li Hesekê berxwedaneke ku heft roja şervanên Qesedê û ê Asayîşê li hemberî 5000 van çetên DAIŞ'ê ev hicrên veşartî ê ku bi alîkariya Hesekê ve diçû hêzê ku diçûn li Til Temir li deverên dinê ku bi sîhayên dewleta Tirkiyê êrîşê wan dihate kirin bi nexwestin alîkarî ji bo Qesedê biçe li Hesekê. Xwestin ku çetên DAIŞ'ê daha zêdetir ew çetên girêdayîn dewleta Tirkiyê li wê derê bikin nav tevgerekê û ji wê derê ji xwe sîlehê NATO'yê hatin dîtin, wêneyê wê hatin dîtin. Ev sîleh li Tirkiyê têne çêkirin bi navê ji ber ku Tirkiye endamê NATO'yê li ser hemî sîlehên ku NATO bi kar tîne yan jî bi kar nayne dewletê ku endamê wê derê bin mafê wî heye ku navê xwe ser binivîsîne. Yanî ji Tirkiyê sîleh çêdikin bi navê NATO'yê li destê DAIŞ'ê de di derketina ev êrîşa ku li Hesekê ku hate pêşxistin pêşiya fermanekê, pêşiya qatliyamekê hate girtin. Em karin bibêjin bi sîlehê NATO bûn, bi piştgirtina çeteyên hucrên veşartî. Ji ber wê gereke merivekê binirxîne û bibêje hetanekî niha Çima raya giştî ya cîhanê ji vê rewşê re bêdeng bû? Çend roj e tenê di çapemeniya Ewropa de her kes basa vê rewşê dike, lê tu kesî biryareke fermî neda. Li hemberî van pê ev 60 70 hezar hên çetên DAIŞ'ê hên jî ê malbatê wanê ka Çima biryar nayê standin ku bêne biçin Ewropa li wê derê bên darizandin? Tamam tu nebê Ewropa wê demê li roj li Bakur Rojavayê Sûriyê tu dikarî darizandinekê çêbikî gorî qanûnê navnetewî li wan xwe derkevî. Ji aliyekî ve gelê Kurd, gelên demokrat, hêzên ku li wê derê di nav netewa demokratîk de xwe dana avakirin, Hin wan dixin nav xeteriyê, hin barê li ser wan zêdetir dikin, hin dibên em koalîsyona navnetewî ne lê li pêşiya çetên DAIŞ'ê nagirin, hin dibêjin em NATO ne, em piştgirtin didin gelê Kurd li wê derê hêzên Qesedê, ji alê din ve jî sîlehên NATO li wê derê di destê DAIŞ'ê de tê dîtin. Ji ber wê yekê bi rastî jî li Konseya Ewropa ji ber wê yekê di rojeva Em bibêjin rojeva serbest kursiyên azad de li wê derê me xwest hinekî hin basa komkujiya Şengalê me kir. Dewleta Tirkiyê bi êrîşê wê li Şengalê çi qewimî, DAIŞ'ê çi kir? Piştî xwe ji nû ve rêxistin, ji nû ve avakirina Şengalê, êrîşên dewleta Tirkiyê li ser Şengalê û daxwaziya ku ezmanê hawayî ji bo Tirkiyê, ji bo balafirên Tirkiyê were qedexekirin wek daxwazî pê ve girêdayî tiştê ku do DAIŞ'ê li Şengalê kir, li Kobanê kir, îro li Hesekê dike. Yanî ji ber wê gotina herî muhîm ew e sîlehê NATO di destên DAIŞ'ê de li wê derê çi dike. Li ser vî esasî rojevek jî çêbû. Ji do ve gelek parlamenterên endamê Konseya Ewropa ê ku heta nekî niha ev rewşê neşopandibûn, nizanîbûn jî mesaja dinivîsînin, dibên em dixwazin hinek agadarî daha zêdetir bigirin. Rewşeke çawa ye? Wêne xwestin, wênê ku li wê derê hatibûn dîtin. Heta nekî vîdeoyê ku ê ku bi tirkî diaxivin. Di çapemeniyê de jî derketibû. Me ew jî şand, me got nîşan bidin rewşeke bi vî awayî heye. Ji ber wê yekê yanî ez karim bibêjim belkî ev destpêkek be di qada navnetewî de. Dawî em bikin. Ji xwe zaten her tişt li holê ye. Yanî ew çete ji ku hatinin, kî nin, çi nin, hevkariya wan bi kê re heye, bi gelek belgeyan derketî holê. Ji niha û şûn de yanî piştî vê pirsa we û şûn de helwesta meclisa parlamenteran wê li hemberî vê yekê çawa be? Ma bi çend gotinan bibêjî komîsera pir baş e. Em yanî ev mijar bû mijareke ku bi rastî jî vê nîqaşek ser çêbibe. Ji ber ku li parlamentoyên dewletên Ewropa jî wê ev mijar bikeve rojeva wan. Ji ber ku sîlehê NATO'yê ne di destê DAIŞ'ê de ne. Berpirsyartiya wê mecbûr e zelalkirineke wê jî çêbibe. Gereke NATO bi xwe jî bersivekê bide. Yanî ji ber wê gorî baweriya min di rojên pêş de di qada dîplomasî de, di qada parlamentoyên dewletan de jî ev mijar wê bibe rojeveke gelekî girîng. Pêwîst e em vê pirsê jî bikin, yanî ne tenê em pirs bikin. Bi rastî jî gerek e em ji hikûmetên Ewropa, em ji Konseya Ewropa, hin jî ji Parlamenta Ewropa guhdarkirinekî wek raporekî ji wan daxwaz bikin. Em pirs bikin ew sîleh çawa destê NATO, sîlehê NATO destê DAIŞ'ê de çawa dikeve? Ji bo lêpirsîneke wê bê destpêkirin hewldan gereke wê were kirin. Di Şubatê de li NATO Komîsyona NATO dicive. Belkî ji bo wê demê heyet û şandên ku diçin jî tevlî wê civîna NATO'yê bibin. Pêwîst e di wir de jî eynî ev pirs were kirin û ji Genel Sekreterê NATO re jî vekirî wek namekê bê nivîsandin. Em ji we daxwazî dikin û vekirin eşkere bikin. Rewş çi ye, ji ku derê hat? Belkî bersiv îro me negirt ama rojevek me xwest em çê bibe ji ber ku xeterî daha meztir dibe û ev sîleh jî roj bi roj zêdetir dikevin destê çetên DAIŞ'ê. Yanî ji ber wê îro ev berpirsyartî ya her kesî ye. Ewropa gereke vê berpirsyartî bigire ser milê xwe, NATO jî bigire û taybet dewletên 50 dewletên zêdetir ku ev çetên DAIŞ'ê ê ku ji li Bakur Rojavayê Sûriyê ne ku wanêka bigirin û bibin welatê xwe li wê derê bidin darizandin. Belê. Em gelek spas dikin. Em jî spas dikin sabit. Belê, belê temaşevanên Xwebûnê me bi parlamentera HDP'ê ya Êlihê birêz Feleknaz Uca re li ser rewşa DAIŞ'ê û Hesekê me niqaş kir. Em geştin dawiya bernama xwe bimîn di xêr û xweşiyê de. Dem baş.